Bi van dîmen, stran, dîlan û semawenda Kurdî xwendekarên Efrînê çalakiyên xwe li dibistaneka Efrînê vejandin û ji cîhanê re tekez kirin ku ew xwediyê Efrînê ne û dê li ser vejandina çand û kultura herêma xwe rijd û berdewam bin. Li dibistana Fêsal Qedûra kevin ku li ser rêya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê dikeve, xwendekarên Kurd ji kur û keçên Efrînê bû yekem car piştî derbasbûna Tirkiye û grûpên çekdar bi stranên Kurdî dîlanên xwe gerandin. Oman û girêdana xwe bi xak, kultur, çand û hunera Efrînê ve çespandin. Dîmenên ku ji Efrînê di heftê meha Adarê hatine belavkirin, ji aliyê erebên Goteya Rojhilat yên ku li Efrînê hatine bicihkirin hate rexnekirin û gotin ku ew yek û tevlîbûna kur û keçan di yek cihê de dûr ji prensîpan e. Lê berûva jî wê yekê ji aliyê Kurdan ve nexasim yên dûr ji welêt pêşwaziyeke germ lê hate kirin û ew yek bi xwaragiriya Kurdan bi xaka xwe ve hate binavkirin û serbar kirin ku bi van dîmenan nasnameya ku Efrîn pê hatiye naskirin careke din vegeriyaye Efrînê. Ji aliyê xwe ve hin çalakvan û siyasetmedar li ser torên civakî û dûropelên xwe de berdewambûna girêdana Kurdan ji kultura Kurdî li Efrînê, bişkandin û pûçkirin ji guhirtina Efrînê re binav kir. Ji ber kiryarên grûpên çekdar bi taybet yên tundira û ji wan, çalakiyên Efrîniyan hatibûn rawestandin, lê roj bi roj xwaragirên Kurd yên Efrînê diçespînin ku ew ji kultura xwe venaw bin û dê li ser çanda xwe berdewam bin û êdî Kurdên Efrînê dawetên xwe li gund û navçe û bajarên xwe dikin û jiyana xwe berdewam dikin û daxwaz dikin ku derbiderên Efrînê jî vegerin li ser mal û milkên xwe ta ku Efrîn weke berê şên bibe û êdî girî û şîn jê rabe.